Silav hûn kêm careke dî bixêr hatin bo YouTube çanda min ê Kurdî bîra ket hêdî mayî car ez hatime tu YouTube da û min bûn ku vîdeoyek çêkirî û ev çend cara min we'd dane ku ez bûn ku vîdeo çêkem û ez jî we'da xwe nebûm bes tiştê baş ew e ku hîn hemî min gele baş niyasin û dizanin ku ez ji dil gelek xwe mijîl bûm heke ne min ji qesta hinde texîr nekir ku ez careke dî bizanime YouTube. Sakîn zanin nûke em yê YouTube channelê min Cîl Makeup da ev ê ku sehaşîn li ber. So ez ê çikem ji nûkeyê ve ez ê bes êk YouTube channel evî channelê xwe update kem û vîdeo bin keme te da. Bica eger tu already vî channelê min subscribe nekey tu şê subscribe bikey da ku tu ji nûkehê ve eger tu cara sij lê bidê ji nûkehê ve tu dê vîdeoyê din bînî çend ez tiştekî nî dikeme te da. Bica hîn hemî bi xêr hatin cara kadî bo dinya me YouTube weke xwe dihez ket ez ê gelekî aktîv bim bicarê. Fitrî hemî carê dî di mihawlê kem ku bûn ku tiştî bike me te de û ya şûn ve eger çend lek bi tinê bîtin ez dê şêm pitir wekî dibêjin tiştê baş û yê bi zewq ke me tê de û ew pressure min nebît ku her du çend re pêk ve bîyo bitin update kem. So, di vî channel de belkî me vîdyoyên îngilîzî jî hebin, yê nerîcî jî hebin û kurdî jî hebin. You have to deal with it çunku I don't know min gelek followers hêdin ku belkî kurdî jî nezanin. So car car em dê Wa tişta jî kêne te de. Bes hindî ji min bihêt em dê kurdî kêne te de û eger ez vîdeoyekî bikeme te de kurdî jî nebît em dê tercüme kêne binî. So di evê vîdeoyê de em dê behsî hindê kên ka çawa bayê cîlan çêbû. Bayê cîlan tiştek e ku hîn hemî dizanin ev e gele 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 ji bêje min xewn pê ve dîtin. Û ka çend gelek heş makeupê û beauty dikem ez hind gelek û belkî pitir jî heş cilka bikem. Ez gele gele heş cilka dikem zêdey hedê normal yanî. Ji ji ber hindê jî hemî carek ji xewnê me bû ku ez bişêm min cihek hebîtin yan online storek yan jî cihek ku ev bişêm wekî dibêjin cilkê dî bi zewqê xwe lê bifirûşim û her wesa bişêm xizmeta kiçikê divêrê bikim. Ev ê ku heş staylekî dikin ku qualîtiya baş bîtin û her wesa piçekî staylekê ferq bîtin. So di bay cîlan de gelek xewnêt min cih hatin rastî. Ne bi tenê wekî dibêjin tiştekê min bi xwe bi zewqê xwe kirî bes eve dî bide teqrîben çend heyvek ser ve çûn em nûkê li heyva sê bê teqrîben eve çar heyve me vekirî û heta nûkê gelek gelek pasitîv û başa bi rê ve çîtin. Ew jî yekî sipasî bo Hingû çimku Hingû jî gelek siporta min a kirî di vî karî de û Hingû jî gelek hejê kirî û ew tişte jî wetketin ku mirov xwe hêşta pitir zehmet de tu tiştê baştir û cantir bînî tu çêket. So bi kurtî ka çawa bayê cîlan dest pê kir. Taban ev dî te bersiva gelek ji we pisyare bit ku hîn rojane ji min dikin di Snapchat de. Ew jî ka çawa wekî dibêjin ez geştime xewnê xwe. Berî nike min vîdeoyeke wisa çêkir wisa bi dirêjî naçime tû babetî de. Bes heger ez piçekî bi kurtî bibim ku behsî hizra bayê cîlan bikim berî ku me dest pê kirî. Hîn dizanim ku her şûlekî ez dikim ji her kesekê dî ewilî ji va stepa dest pê diket û eger mirovî ev stepe hebin yan jî groundek hebîtin mirov dê şêtin hêdî hêdî xwe wekî dibêjin wê hizirê kete rastî. Wekî bîn jî ez nika li cihekê nî taban me mala xwe jî ava kirî so piçek guherînê çêbûyîn. Bes ew tiştê ku min divê ez nîşan hingû bidem ku min gelek yê muhîm û ku wekirî ku ez bişêm ev rike bêje min dikaneka cilka hey ew ê ewilî ji vêrê dest pê kir. Ne. Ewilî ji vêrê dest pê kir. Çimku tiştek bû min hejê dikir. Tiştek bû ji dil min hejê dikir û min gelek hizra xwe tê de dikir û min diviya min hebît yanî. So hemî tiştê ku mirov bişêt biketin viya bîte newekî hejêkirinê bû hebîtin. Çi te bi cihekî vekê, çi te di bi xwe heywanetekî bînî. Çi te divêtin I don't know tu heş kesekî bikey. Hemî tişt eger te hejêkirina dirist bû hebî tu dê şêgihê wî tiştî. Min xwe ew qenaeta heye. So Bayê Cîlan ji hejêkirinê dest pê kir. Piştî hingê çû di vêrê de viya bîtin. Wekî dibêjin mirov eqlê xwe bikar bîntin da bizanîtin ka dê çawa şê digehîte wî tiştî. So piştî ku ew tişte bûye hizir û berdewam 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 di hizira min de bû û di dilê min de bû û min hez dikir û min hez jê dikir û min hizira xwe tê de dikir, min got xwe okey ez dê çi kem da ku ew hizire pitir bîte waqiî, da pitir ber çavê min bît û ez bibînim. Min bi xwe wisa notes çêkiribûn. Ev note ez bar dikem hingu par heyva sê wisa êcar ku em di karantênê de ku em hemî li mal gelekan nexweş bû ew heya me. Min çi kir? Ez rabûm min gela not çêkirin hedefê dixwe li ser va wereqa û min çi lê kir? Di xaniyê me yê dî de min ev e bi miqabilî textê xwe vekiribûn. Wisa eger nûge ev e textê min bîtin, wisa ew kursîka hene we hîn bînin miqabilî min yanî ku min çavê xwe vedikir ewil tişt ev note bûn min bi dîwarî vedîtin. Vicar xurfa min a dî text gele nêzîktirî dîwarî bû. Okey. Vicar çend min çawa xwe vekiribûn min ev note dîtin. So vî haletî min çi kir? Min ew hizre nehêla bes hizir. Okey. Min dana ser wereqekê da ku li pişt çavê min bîtin. Da ku eger meselen hizra min da nebîtin jî ez wî tiştî ber çavê xwe bibînim. Bo çî? Da ku pitir û zîtir wekî bên lezê li vê şûlê bikim. Ne lezê bes da ku zîtir wekî dibêjin ez pêngavekê pavim. So rojane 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 ez rabim evem û ev nûr te dîtin. Okey. Carekê min gote xwe okey wisa fayde nake dema ez rabim dest pê bikim. Researcheka biçîkî bikim. So çê bijî çend heyveka bes researchê veço. Ka dê çiçe xuşkî veyînim, ka dê çawa bitin, ka min wekî dibêjin desayna dikanê çawa dibitin. Û taben hemî tişt hemî tişt jî sifrê Min bi xwe yanî yê hilbijartî û yê çêkirî tu ji dîkorê dikane bigire heta ku staylê cilka hemî bi dest min ê hilbijartî û ew tişte jî gelek wisa îhsaseke xweş didete min ku mirov ji dîr ve hindek cara tirasî di ser ketê çî biştin wow okey ev e berhemê min e and that feels good ez ê bijime hingo rastî jî çi tiştekî wê îhsasê nîne ku tu ji vê dest pê bikî û çend heyva piştî hingê tu bişî bi çav wî tiştî bînî wek projek yê xilaskirî yanî û keftiye karî. Her tiştekê her tiştekê tu hez jê bikî û te hez li ser hebîtin tu bi xwe eger pîçekê wisa ya deeply tu ya honest bî digel xwe tu dê zanî ka ev tişteke tu dê şêkey an ne ka tu şiyanê te de ye an ne. Em hemî mirov wisa ne. Gele cara ew tiştê ku hat ketin ku mirov negihîte wî tiştî an ew e ku ew mirovê dûrwandûrî te bo te gelek zehmet yen an jî hevala tê nêzî min ya te gelek zehmet e bo tu dest wê ji ber tey yan jî du tu dizanî ev tişte nê waqî ye bê tu biçîktir dest pê bikî û çimku te nebê biçîktir dest pê bikey hingî tu dizanî ew wekî bên stepa duê jî tu neşê pavê çimku te êkê nîne. Okey ca dibêt mirov gelek yê waqî bî gel xwe bo her hizreka mirovî heye. Ne bes tişteke tu bikey bes çimku gelekî diyê dikî. Ne tişteke hema tu dê copy paste bikey okey bes pa ew di nav de pa çi? Wekî dibêjin inhold yan jî ew naverok yanî ka di çi bîtin. Tu şê tiştekî copy bikey e tu şê tiştekî dirst wekî yê min an ez wekî êkî dî derixînim bes ka dê di nav de çawa bîtin û ev tişteka dê çawa bi rê ve çî tu xwe bi xwe danketin ew ya bi zehmet e. Ji ber nê jî bêt mirov zanî dika mirov çi diket. Û ka mirov bo çi werketin û ka di mirov şit wî şi bi rê ve vetan ne. So eger tu serîh bi diyar xwe tu dizanî ka ve tişteke şiyan de yan ne. Piştî hingê eger tu şo bikû tu tişta gele teecîl keyî hindek cara wekî min tu çê bi xwe notê tu sa çêkeyî. Hemî erdo vebike xurfa xwe ber çavê xwe bi hemamê vebike ji dile dibijme got Ew tiştê tu gelek muhîm e ku bîra mirovî bîn rojane. Ê car eger bijîn tu geleka mijîl bi te bi şûlekê dî berx bikê, bi xwe gelek nota çêke. Gelek geleka. Yanî xwe min li ser mobaylê screenê xwe kiribûn hindek notê tosa bo çî da ku ez pitir fokusa xwe bidan me ser. So me çi kir? Piştî researcheka geleka dirêj ya çend heyveka hema rojekê me li lokala geriya û min got okey baştirîn cih dê kî rê bîtin. Ekîd heke nêzîkî karê min bi xwe bîtin. Çimku gelek sinayî tire tu du ciha bi rê ve bey eger nêzîkî êk bin of course wekî xewneke ew tişt e. So şansê me lokalek dît ku gelek me nêzîkî me wekî ku va vîdeoya jî de dibînin. Û piştî hingê ez rîniştim û min zira xwe dikir ka di nav de ya çawa bîtin. Min sekirê gelek inspiration a hîşên bijin du sê rojeka bes ser Pinterest çûn ku min li hizira digeriya. Û ekîd her tiştekî mirov çêketin berî nûke her nûke we hindeka kiriye. Yanî ew tiştê ku nûke tu bayê cîlan ve ke dîzayn û ke dîkor tu şê bijî her parçeka dîkorî min inspirationa ji erdekî nayî it Pinterest a. Şên hindek şo butîk USA bin, hindek şo li Britanya bin, hindek şo li Nerwîc bin. Muhîm min konseptek ji wê hemî inspirationê çêkir. Û me daf mihendisî û gote me ev tişt e divêt. Mica tu ji derve bigire heta jûr be hemî tiştê wê xerîb e. Boçî çimku min diviya ez bi xwe bi dest bi hilbijêrim. Bo min ya muhîm bû ku tiştek bîtin yê xerîb bîtin û ku belkî berî nûke li Duhokê nehat bîte kirin û belkî li Kurdistanê nehat bîte kirin û ne bes şikil bes her wasa ew tiştê ku ez ditînim jî min diviya yê quality bît û yê baş bîtin û her wasa ew staffê ku ez ditînim jî yê professional bîtin û pirêkeka wekî dibêjin ya akademî û ya professional bijin xizmeteka xelkî bikin. Ne wekî servîsê digele ciha ku mesela xîret nekin silav bikin em dibin derstî. So ev konsepte hemî eve hemî hizrek bû û hêdî hêdî me nivîsîn ev hizre hemî û hêdî hêdî berra ku lokal te çêkirin mesela style wekî dibêjin me hate hilbijartin ka bi dirstî min diviya çi style û çi style nebin û gelek researcha xwe min li ser sîga vêrê jî kir ka mesela xelkê vêrê her çi diket û çi naketin. Nefsî wextî jî ez neşiwa me ku ez newêrim tiştê nî bînim yan jî bikeme tê de ka çend wekî dibêjin daxwazî hebûn ser hindek parçet me yen. Nefsî wextî min de tişt jî kire tê de ku ez zanim rîskeke mezin e bo businessek anî bes min kire tê de çimku min bi xwe gele baweriya bi guherînê hey û ez gele heşim dê dikim ku mirov Wêrî tiştekê nî biketin û hemî cara wekî dibêjin ji rîska netirsî tu bi re bîtin û ji xwe hema nebaş û okey hema nebaş û nebaş û paşê tu hizra xwe guherî. Ji ber hindê jî ya ji min ve bayê cîlan bû mîkseka geleka can ji tiştekî ku gelek daxwazî wekî dibêjin ser hat bikirin nefsî wextî parçêt Wekî dibêjin yêtnî yanî me hindek hizrêtnî kirine te tu cî kurê bigire heta ku staylê cilka. Şaşim de dîmayekê bay cîlan bo mîksekanî iş mesen dibêjîn tiştê ku gele dixwazî ser hatiye kirin û digel ew tiştê di hizra min de evê nî ku min divê ez mîks bikim û di bay cîlan de em cih bînîn yanî. Li vêrê Hedef vê axiftinê hemî çi ye? Ku çi tiştê tu şê bike tizra xwe de tu dê şê bi cih înî. Ew ya yekê. Çi tiştê tu şê yanî hizir tê de bikê otomatîk tu dê şê yê bi cih înî. Û çi tiştê tu bizanî berî nûke hende mirova berî tê kirî tu jî dê şê keyî. Yanî ma ez çi ji te pitirim yan jî êkê dî çi ji min pitire ku şûlekê mastirê min kiribîtin. Me herduka eqlê, me herduka çavê tên, me herduka dinya heta hedek ya dîtî û me herduka jî ya ji hemiyê muhîmtir dinya hemiya li bin destê me ye. Yanî ev mobayle nûke biçîktirîn şûl heta mestirîn me ya di vê rê de heye. Em dişên researcha xwe hinde cara meselen melumatê di gelekê bi zehmet ku berî nûke viya bo tu çûba pertûkxaneyekê li bajarekê dî heta de kitêbekî nava hemiya tu dê di vê rê de bînî. Save ser çi dimîntin ku mirovî êk xîret hebîtin, du mirovî îrade hebîtin û sê mirov wêrî pêngavê pavêt. Eger te ev her sê tişta hebin trust me tu dê şêyî hemî hemî tişta keyî. Ji bilî vê hemiyê jî tiştekê dî ku her min divêt ez bingorûn kem û ku gelek ya muhîm ku em wê mentalitiyê pavên êkcar ez behsî me kurda me û behsî bajarê Dihokê me taybet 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 yanî me ev tişte piçekê di kulturî de heye ku me tişt zîka divêt yanî em bi lezîn me divêt hema em pêngavekî biçîne serê çiyayê çênabît ew tişte so please ew mentaliyê bidan me rexekî. Û heger hîn sekene karek min, ez bi xweşwî new'î me, hindî ev zanim mesele min publikumeke mezin hey, hindî ev zanim ku min heta hedekî meselen kartêkirin ya ser followersê xwe hey, ser hindê jî ra ku ez karekî dikem ez all in nakim. Çi cara? Ez rîska dikem bes rîskêt biçîk. Ne rîskêt wasa ku ez bizanim heta heta dê tesîrê li min ketin. Meselen. Ji ber hindê eger însan kene ba înserçet çi dibijne yet yet salonê. Salon jî ewlî ku min vekirî eger hîn zira xwe bikin pîçekî zira xwe têda bikin wisa kene risma. Teqrîben ya xalî bû yanî lokalek bû min diviya ez dîv quweta xwe çêkim. Min nediviya ez gele investmentet mezin û gele para deyn kem û gele nizanim çi bikem heta ku tiştekî xeyalî çêkem û ez nizanim dirsî ka dê çawa çît. Ji ber hindê jî tiştek bû yanî tiştek giring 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 tunê min kire tê de û min wesa hêla û min nefsî wextê zira xwe kiribû eger ev karên baş çû salek pê naçît û ez dê nîkem. Ez dê cîlan salon wesa çêkem ku wekî min dibêtin. Û dirist min we kir yanî ez bêjim sala min timam bû û min careka dî salona xwe jî hemî nî kir. Min dîkor guherî, min gele tiştê înterîorî nav de guherî, min belkî gele produktê xwe guherî. Yanî gele gele tiştê xwe min pêş de xist piştî salekê. Boçî? Çunku min diviya ew bilî, meselen karê min cihê xwe bigirîtin, yanî ev zame bi tiştekê bi rê ve çîtin û dê karmendê min şêtin, meselen dirist ratibê xwe wergirîtin, dê meselen clientê min yê razî bîtin ji ew product û tiştê min hey heta hedekî û şinîka min diviya ez pêngavek nîpavim û xwe pitir pêş bixim piştî ku min zanî ev kare yê keftiye ser sikekê. Ji ber hindê jî çi cara lezê li çi şûlê dixwe neke. Ebed ebed. Û netirse ku tu biçîk dest pê bikeyî. Yanî hizira xwe bike min ji Facebook pagekî dest pê kir. Okey. Min ji pagekê Facebook dest pê kir. Piştî hingê min kire blog. Û piştî hingê min hedefa vî blogî hebû min gotî la ez bûme ya yekê ez bûme ya yekê. Piştî hingê min digel brandê gelek mezin şûl kir. Piştî hingê min karê bîka kir bêje teqrîben 4-5 sala freelancer min şûl dikir yanî min çi cih nebûn ez rojekê çûme Elmanya rojekê çûme nizanim bajarekê diyê Nerwîc rojekê li Hobeyê rojekê li Bêrê wek freelancer min şûl kir boçî çunku min hedef hebûn min dizanî ev e tiştekê ez ê dikem ji ber egerekî ne hema tiştekê têta rêka min û hema ez çavgirtî ya çim. Piştî hingê ez hatime Bêrê min bi xwe salon vekir û hêdî hêdî min ev salone pêşê xist û piştî hingê ez wekî dibêjin Min pitir hizra xwe kir, nike ez li tiştekî kem ku ez belkî hêşta pitirî bikem cihê hejê bikem ew jî cilkin. Min cihekê cilka vekir û ji bilî vê jî min hindek notê dî yê li ser va wereqa heyîn ku rastî min nevêt ez behs kem ka çi tişt in. Tu jê bijî hindek hedefê şexsî bûne hinî. Çawa şexsî meselen dibêjin bo nimûne ekîd her kesekî kar ket hez ket meselen sara xwe nî biketin meselen xwe cihekî bikirêtin û I don't know yanî piçekê investmented meztir biketin ku ku mirov ehsas diketin mirovî tiştekî baş ê kirî mirov hez ket investmented wasa biketin ku tu misteqbelê xwe piçekê wisa pê mezbî dikey heke mirov şê te bêjtin. So min ew tişte jî bi cih îna. Ew sala 2020 Ku mirovî digot hema xilas yanî dinya de rast dîtin. Di 2020 de min sê tişt kirin ku ew belkî şeş heft sal bû min xewn pê ve dîtin. Tu bar dikey. Siber hindê jî ne îlla mirov hemî cara bihêlîtin wext kontrol li ser mirovî biket. Opa ev rûke meselen cewê ne xweş e de hema ez nav derkem Swêdê teqdîm kem wî şûlî. Meselen. An jî opa hema ev e du sê heyv wazê vêrê ne xweş e hema em dê carê xwe gîrîn ku dê çi li wazê hêt. No, we neke. Eger te zewq ser tiştekî hebîtin, xwe tu çi wextî de bî, xwe çi pandemiyekî di dinyayê de hebin, tu dê şê heta hetekî wî şûlî bi rê ve beyî. Bes eger te planeke baş û dirist hebî. Sal 2020 elhemdullah geleş me hat û sê hedefê xwe gelek gelekê mezin me bi cih înan û hemî jî ekîd bi rêka şûlê min. Çawa şûlê min? Çimkî min her şûlê xwe dikir û min dizanî ku Ev tişteke min divêt berdewî miyê bi demê û bi rêka wî şûlî meselen ez bişêm bigihime wa tişta bêt ku min divên. Ev e vîdeo min a yekê bû û by the way yo yekê bû piştî zibrînê piştî ku em zibrînê ve û by the way min biya bêjime hengû jî ku bû ew ê ku diristî mesela Bay Cîlan nazanim. Bay Cîlan dikaneka cilka ye ku min berî çend heybeka vekirî li bajarê Dihukê. Ku dikevîte cada Enwer mayî nêzîkî salona min her cilkê afiretan e ekîd û her wesayê cihêla kiçikê cihêl meselen wê tiştekî her ji wan heta ku tiştê gelekî resmî. Û me delivery service ya heyî bo hemî bajarê Iraqê û her wisa hemî bajarê Kurdistanê. So ev e çîroka Bay Cîlan bû û her wisa Cîlan Salonên Klînîk û heke Xwedê hez ketin ev sale jî min hindek hedefê niyet heyîn ku yê bi erdekê ji bara ve ez carê nîşan guna de bes heger ew jî bi cih hatin we'd ez careka dî birêy me xwerê û bi hûn bo her wisa behsî hindê bikim ka çawa ez geştime wan hedefa jî bes rêka wê serekî ev e. Ji ber li me ve nehavêtibû. Destnîşan gotim ku ji dil vî tiştî gele harî min kir. Ca ku dem malê bar kên vê carê min ev wisa ji dîwarî vekirin yanî min ew lê hema tirandin jê vekirin piştî min xwe ah bes belkî ez YouTube vîdeoyekê çêkem. De Allah hema min wisa can rakirine ve û min kine nav tiştê xwe de min got heta ez bo YouTube vîdeoyekê çêkem belkî ez bişêm bi rêka vê vîdeoyê geleka inspired bikim û welê bikim ku ew jî pitir dî bi xewnê xwe biçin û bêrin pêngavê pavin û hizir nekin ku hemû hindek mirov şans in berine û ew tiştê hey no hemî tiştê bi zehmet dihêtin bes ma heger mirov bi zehmetê jî û pî tiştî venebe tê mirov hez jî dike çi tam tê de ye. Basîttirîn tişt meselen eger ê bijîn ez xewnekê bi çantakê ve bînim eger ew çanta bo min hediye bit ez ebed çi xweşiyê jê nabînim bes bo min gelek ferq e eger meselen ez heyvekê di bar şûl dikim û bes dikeme çantakê de ûf ez hingî gelek can ser qedrê wê çantê digirim û danim û ku ez ser dikeme heç ku ez wê zehmeta xwe hemiyê dibînim yanî. Cih ji ber hindê jî tu jî bi wê re pêngavê pavê û netirse û bila te borî bi xwe hebî. Çunku eger tu şê hizir bikî bar bike tu dê şê wî tiştî bicihî înî jî. Hîn cara ku dê bi xêr hatin bo YouTube channelê min û eger xwe de hez kir ez dê bi carê geleka aktîv bim bo hûn got. Heta vijya tê tu çît min hêşta cihê xwe jî çênekiriye dirustî ez ji min baştir e. Yes. So heta ez bi xwe qula çekim mal çekim ku bi hûn got YouTube video çekim bila carê ev e bîtin. Gelek spas bi hûn got ku hûn got sekiriye vê videoyê. Eger hûn got hez kir channel min like and subscribe bikin. Uf ev e çend şimêj e bo e negotî channel min like and subscribe bikin. Û komentekê li binî bidin binivîsin. Û komentek li binî binivîsin ka hizira hûn got li ser hindê çi ye ku mirov dîv xewnê xwe biçîtin ka te çi xewn hene û te bi çi tiştî bi cih bînî û ka te çi pêngav heta nikeha vêtine de tu bigihê wî tiştî. Û her wisa vê vîdeoyê digel we hevala share ke ev ê ku zanî xewnê dihê bes xwe newêrin zî bijî pêngavê pavin an jî hicet a digirin tu şê vê vîdeoyê bi we jî firekê belkî em şên harî we jî bikin piçekê. Gelek spas bûn ku hemiya ez gelek heşin ku hemiya tiyem û rojek yan şevek wê gelek xweş bi hûn dixwazim û ji bîr nekin vî channelê min subscribe bikin. Bye.